Em ê biçine Enqerê, Şewket Herkî wê hem li ser vê civîna AK Partiyê û her wiha pêşhatên di derbarê pêvajoyê de jî zanyariyên dawî bide me. Şewket, wisa xuya ye wê AK Partî jî êdî riyeke zelaltir bide ber xwe ji bo mesela pêvajoya çareseriyê û gavên ku divê bêne avêtin, helwesta xwe wê bi rengekî ji rengan zelaltir bikin. Ev tê wê wateyê ku êdî wê li ser navê AK Partiyê hevdîtin jî li gel aliyên siyasî bêne kirin? Ya rastî AK Partiyê çi planên hevdîtinan nîne ji ber ku ew proseye bi giştî di bin însiyatîfa Serokê Parlamentoyê de bi rê ve diçe. Rast e ku Serokê Parlamentoyê jî endamê AK Partiyê lê lêre ji AK Partiyê zêdetir weke partiyê zêdetir zemîna parlamentoyê zemîna gotûbêjan e. Ji ber wê çendê di civîna îro ya ku dê saet sê û nîvê dest pê bike girêdayî proseyê zêdetir meseleya komîsyonê dê bête gotûbêjkirin. Îhtimala AK Partî hindek gotûbêjên navxweyî bike ji bo diyarkirina navên Endamên ku dê komîsyonê de beşdar bibin û her wiha ji bo şêwaza karkirin û naveroka komîsyonê jî dê gotûbêj bêne kirin. Eger em vegerinin navxwe ya AK Partî weke tê zanîn li Qizilcahamamê civîneke îstişareyê bi rê ve çûbû. Piştî vê civînê hindek nirxandin li ser encamên vê dê bêne kirin. Heta îhtimal heye ku hindek guhertin jî hêdî hêdî di nav AK Partiyê de bêne kirin. Ji xwe hindek rêveberî hatine guhertin. Bo nimûne Ofîsa Serokkomariya Tirkiyê Serokê wê berê Fahrettin Altun bû li şûna wî Burhanettin Duran hate destnîşankirin. Vate hindek guhartin di nav rêveberî û îdareyan de têne kirin. Îhtimal e ku di navxweya AK Partiyê de jî li gorî pêvajoyê, li gorî pêwîstiya heyî hindek guhartin bêne kirin. Heta hefteya borî behsa guhartina kabîneyê jî dihate kirin lê Îhtimal e ku di demeke wiha de ku proseya çareseriyê bi rê ve diçe, ji ber hinde spekûlasyonan, hindek îhtimalên spekûlasyonan meseleya kabîneyê, guhertina kabîneyê hatibe paşxistin lê bêguman revîzyonek heye di nav AK Partiyê de jî di nav aliyên dî de jî ji ber ku êdî şert cuda ne niha zemînekî dî heye li Tirkiyê bi taybet ji bo komîsyonê xwe amade dikin. Bêguman babetên girêdayî meseleyên aboriyê û operasyonan û meseleya Sûriyê bi giştî ew çarçove jî dê bêne gotûbêjkirin lê ya esasî meseleya komîsyonê ye. Meseleya komîsyonê geştiye çi radê, geştiye çi astê em behsa vê yekê bikin ku êdî hêvîdar hêdî hêdî em berev qonaxa davî ve diçin sibayî. Du hevdîtinên gelek girîng hene, Serokê Parlamentoyê û Serokê Dezgeha Îstixbaratê Îbrahîm Kalin digel Serokê CHP'ê cuda cuda dicivin. Saet çarê Serokê Parlamentoyê dê pêşwaziya Ozgur Ozel bike li Parlamentoyê. Saet 5 û nîvê jî Serokê Îstixbaratê Îbrahîm Kalin dê digel Ozgur Ozel bicive. Ev civîne li ser daxwaza CHP'ê bûn. Ji ber ku hefteya borî biryar bû ku êdî komîsyon bête ragihandin. Weke tê zanîn civînek li parlamentoyê hate kirin. Cîgirên serokên fraksiyonan tê de beşdar bûn. Di wê civînê de CHP'ê çend daxwazek kirin. Yek ji wan ew bû ku CHP'ê daxwaz ji serokê parlamentoyê kir gereke dîke ya hevdîtinan encam bide ji ber ku hêjta şert û mercên CHP'ê hene ji bo beşdariya komîsyonê. Her çend e ku îro serokê CHP'ê Ozgur Ozel li Silîvriyê bû seredana girtiyên şaredarên girtiyên CHP'ê kir. Di vê piştî vê seredanê serokê CHP'ê Ozgur Ozel dibêje meseleya girtiyan bi çi avayî weke şert nadanîne pêşiya hikûmetê lê bi dîtina me ya esas ev e ku ev girtiye bi şêveyekî serbestberdayî darizandin digel van bê kirin, mehkeme digel van bê kirin wate ew bêne berdan îja proseya dadgehê jî berdewam be. Lê kulîsên navxwe yê CHP'ê behsa sê çar şerta dikin. Yek ji wan ev e ku CHP dixwaze êdî operasyonên li dijî şaredariyên CHP'ê bisekinin. Ji ji destpêkê ve re tana sloganeke CHP'ê hebû îro Ozgur Ozel dîsa dubare kir dibêje Di demekê de ku digel Ocalan û gel PKK'ê aştî heye, çima digel CHP'ê şer dikin hûn? Yanî ji hikûmet û AK Partiyê re dibêje yek ev. Ya duyê CHP mesela şefafiyetê gelek girîng dizane û dibêje eger. Civînên komîsyonê ji medyayê re girtî bin jî lê pêwîst e ku berdevkekî vê komîsyonê hebe û qenebe hefteyê carekê deh roja carekê raya giştî bête agahdarkirin. Ya sêyem ku îro jî Ozgur Ozel amaje pê kiriye dibêje ev komîsyone nabe tenê peywendî bi meseleya pkk û çekberdanê û rewşa Ocalan hebe. Vê komîsyonê erkê sereke, erkê wê yê muhîm meseleya demokratîkkirina Tirkiyê ye, meseleya demokrasî ye. Pêwîst e ku ew komîsyone ji bilî proseya çekberdanê û meseleya PKK'ê yên çekberdan heman demê ji bo demokratîkkirina Tirkiyê, ji bo çareserkirina kêşeya Kurdan gavên pêwîst jî biavêje. Wate komîsyon tenê meseleya çekberdanê ve eleqedar nebe. Ew e şertên CHP'ê ne lê diyar e ku ev heta Radekê hatine çareserkirin ji ber ku piştî civînên sibehê em li bendê ne êdî roja înê herî direng eger bikeve duh Ozgur Ozturk Turkdogan ji min re gotibû ku herî direng roja duşemê em li bendê ne ku êdî komîsyon bi fermî bête ragihandin. Di keş û hewayekî wiha de hem li aliyekî Komîteya Navendî ya AK Partiyê dicive hem li aliyê dî sibê du civînên girîng hene lê çend rojên pêşiya me êdî em li bendê ne ku ew komîsyone bi fermî bê ragihandin. Navê vê diyar bibe, naweroka vê, endamên vê diyar bibin heta nehatine dem Partî endamên xwe diyar kirine hêvîdar. Gelekî spas Şewket Tirkî ji bo van zanyariyên ku te ji Enqerê dane me.